هەولین ڕژیمە ئیرانیش بۆ ڤەگەڕاندنە ڕۆڵە خوا دە کریزە سووریدا بەردەوامن. Vê carê jî serokê rejîma Îranî Brahim Reîsî li gel serokê Rûsî Vladimir Putin doseya Sûriyê gengeşe kir. Li gorî serokatiya Rûsî Kremlin, serokê Rûsî Vladimir Putin di peywendiyeke telefonî da li gel hevşanê xwe Îranî Brahim Reîsî hejmarek dose gengeşe kir di nav da krîza Sûrî û her du aliyan tekezî li ser giringiya hemahengiyê navbera her du welatan da di vê derbarê da kirin. Serokatiya Rûsî ragihand ku serokê Rûsî di peywendiya xwe ya telefonî da li gel serokê Îranê tekezî li ser berferhekirina hemahengiyê navbera her du welatan da kir. Li gorî Kremlin di peywendiya telefonî da her du alî li ser hejmarek mijarên hevbeş yên girêdayî bi deverê rawestiyan. Her du aliyan behsa hejmarek doseyên girêdayî bûze, veguhestin û xizmetguzariyên lojîstîk yên ku dikevin xizmeta her du welatan kirin. Daxuyaniya serokatiya Rûsî serbar kir ku her du aliyan bi erênî hemahengiya bihêz di çarçoveya proseya Astana ya ku roleke sereke di çareserkirina krîza Sûrî de heye nerxandin û tekezî li ser berdewamiya hemahengiyê navbera her du welatan da ji bo çareseriya krîza Sûrî û vegerandina yekparçiya xaka Sûriyê kirin. Kremlin tekez kir ku biryara hejmarek peywendiyên dualî yên li ser astên bilind navbera her du welatan da werin encamdan. Çavdêrên siyasî dibêjin xwepêşandanên ku zêdetirî sed roj e li dijî rejîma Îranî li Rojhilatê Kurdistanê û bajarên Îranê berdewam in, bûne sedema kêbûna rola Rûsî di doseya Sûrî de û ev yek dihêle Îran liv û tevgerê xwe li ser astê diplomasî zêde da ku hejmûna xwe li Sûriyê biparêze.